Nebûna xizmetguzariyan li cade û taxên Firqê xelk dilgiran kiriye û wek ew dibêjin, ev e nêzîkî sih salan e ew di vî halî de û daxwazê ji cihên peywendîdar dikin çarekê li cadeyên wan bikin. Yanî ne ev şare'e tên çêkirinê ne tên xirabkirin. Wabû yanî tiştekî bo me bikin. Noto êkî ev êre ev malê li vêrê. Ew rêka henê ya yanî ya têt nîne. Hemanî heke kesek siyara xwe teksiyekê siyar bit bêt ku bêt mala xwe yanî şerm dikiş xudanê teksiyê. Dê zivistana êk ca siyare neşêt pê ve bêt û biçe tê tu bi xwe yê dibînê sawre ji bike em hîvî ji hikmetê dikîn. Ev e sih sala keşanî yê li vêrê şarê wan ha ev e yehê. Em hîvî ji hikmetê dikîn belediyê qeymeqamiyê bêt keşfekê bîne ser hema girêdera bînet her du rexo cuwa çêkit û çend qilabek têkiley bikitê adîle bigêret dê safî bit. Muxtarê gerekê jî dibêjît çend malek razî bîne xaniyên xwe rakin. Lê hêjta wan senedê xwe wernegirtine û çend mal ji te razî nînin. 21 mala şiwana qane bîn xaniyên xwe rakirîn û Erd jî yê dayê, ew erd jî kê hatî tapokirinê senedê di wan hikûmetê di ragirtî. Senedê wan nedane. Ew xelkek zor mexdûr e. Û xelkek dî jê mayî hêjta qane nebîye. Yanî bi nêvî nêvî ne teqrîben. Cam daxwazê ji hikûmetê dikin ev ê mayîn qane bikin û ev ê erd ji dayînê senedê di wan bidinê. Û ew şar'e bo me derkevit ew şar'e gelek muhim e. Serokê Bajêrvaniya Zaxo dibêjtin, Her demê zêdegavî neman di plan de ye cade û gerekên wan a bêhne dirustkirin. Em sehd kirîn nexşê wî taxî yan wê gerekê hatîne çêkirin. Temam nexşekirî ne û gelek jî wan tabokî ne. Xaniyên wan zêdegavî ne di nav di nav cadê de. Îca me yê gotî heke xelkek harîkar be di van zêdegaviya rakit bêyî daxwaza qerebûyê. Rastî me qerebû nîne vê gavê li şarewaniyê. Zêdegavî rabin li dîf dîf dahatiyê ber destê bi şarewaniyê. Ez bo wê menteqê texsîr nakim înşallah. Di her xizmetguzariyê geynim. Ev e cade û kolanên taxê Firqê ne. Li zivistana dibite herî û teqin û xelk neşên ji malê xwe derkevin û li havîna jî ji ber bêhn û mêş û moran wana çi hal bi xwe nîne. Diyar Şikrî, Xanî News, Zaxo.